Projê Pêşewa projeyekê rewşenbîrî û perwerdeyî ye. Bara pitir berniyas e bi xizmetkirina Qur'ana pîroz û sinneta Pêxemberî eleyhî selatû weselam. Projeyê Pêşewa dê rabîtine bi gêrana semînarekê qewl bû li senterê rewşenbîrî û civakî yê parêzge yê Zankoya Dihokê bihête encamdan. Lê bi mixabinî ve asayîşa Dihokê rêgirî lê kiriye. Li 29 î meha heft ez yê çûyim parêzgeha Dihokê. Ez yê çûyime Zankoya Dihokê. Zankoya Dihokê û parêzgeha Dihokê molet ya daye min. Min moleta xwe ya fermî li Hewlêrê ya hey, min moleta xwe ya fermî li Bexda ya hey. Û her du ya jî molet ya daye min, tenê asayîşa giştî ya Dihokê ya mayî. Ez yê çûyime asayîşa Dihokê ya giştî, ewan jî ya gotî bira piştî du rojê dî muraceê bike em dê bersivekê deyne te. Li dûyî vê heyvê, li meha heşt, ez yê çûyime asayîşa giştî û ewana gote min ev e me molet da te. Û hemî rêkarên yên yasayî me yê cêbecê kirîn, telîmat me yê bi cih înatîn. Lê asayîşê dûyî vê heyvê molet da me. Got kerem ken karê xwe bikin li bo zankoya Duhokê li hola Senterê Rewşenbîrî û Civakî. Me jî dest bi karê xwe kiriye û bi rêkxistina ku hecî gotinê ye du doktorê di zankoyê jî mêvanê me ne li vê semînarê de. Lê ev rûke xeber gehiştiye me û ez çûyme asayîşa giştî dibêjin nabî tûn vê semînarê encam bidin û ev e yanî bila xelkê me bi taybetî parêzgeha Duhokê bizanîtin ev e dîfaa li Qur'ana pîroz. Ev e bergiriye li dînê me, bergiriye li Qur'ana pîroz. Em yê dibînin bêrêzî li beramberî Qur'anê ya tête kirinê ku çalakiyek, semînarek bihête encamdanê, bergiriyê ji vê Qur'anê biketin, lê bi mixabinî ve asayîşa Dihokê bûye rêgir li evê semînarê.